Dem baş, Amedî taca Behdînan û xemla dîrokê li vir li nava festîvala Tehîna Amediyê de dîrok, serdem û pêşeroj jî kom bûne hev digirin û tevgereka baş di roja duwem a festîvalê de jî tê dîtin ji sibehê ve. Her kes bêtin berî bihete Sûlavê cihê balkêşê geştiyarî dikarî bêye nav festîvalê de ser rêya we ye îne wext heye dîmenên balkêşên derdor Befir bariye, Amêdî li aliyek ye, tamên cuda cuda di nava festîvalê de ne bi tenê tama tehînê tê tamkirin. Li vêre em dê ser tevgera geştyarî ya vê deverê rabiwestîn bi mêvandariya Kak Hemîd Mihemed Rêveberê Geştûguzara Amêdiyê. Kak Hemîd spas bo amadebûna we li gel me. Di duwem roja festîvalê de ez ê herekeyeka baş dibînim. Bi giştî hing çawa dibînin ji duh ve çend geştyaran seredan kiriye yên ku Dervey Dihukê jî bin bi giştî yanî li Kurdistan û dervey Kurdistanê jî hatibin. Spas bo hewa, spas bo mandîbûna hewa û veguhastina vê fîstavalî vî şîwey. Em gelek pê keyfxweşîn. Roja duyê ye ji fîstavalê ke roja êkê wekî dibêjin xwefiroşeke baş xelkekê seredana vê fîstavalê kir ke wekî dibêjin fîstavala êkê ye ya tehînê û berhemê xwemaliyê Amêdiyê. Ez şên bêjime te rêje ku here zor û mezin ya xelkê Dihokê û xelkê deverê seredana vê fîstevalê kiriye. Bi xweşhalî ve ez şên bêjîn geştyarê biyanî grûpeke sed neferî ji Basra û parêzgeha Basra li vê dirke beşdarî kiribû li vê dirke. Ev e wekî dibêjin kepên gava ewilî û xelkê me hemî pêk ve wekî berê xwe daye vê dirke. Bo me wekî dibêjin em xwe pê xweşhal bînîn û serferaz bînîn. Dîv tumuhê te bû ev seredana ji duhî ve tête kirin? Belê dîv tumuha me bûye. Yanî îhtîmal e me ev hizre nekiribîtin bo hatina xelkê bo vê dirke. Bes eva me dîtî tiştekê gelekê baş bû. Ne wekî dibêjin tizra me de nebû roja êkê ke dewama fermî bûye ku ev xelke hemî seredana vê fîstavalê biketin. Belê bi giştî tevgera geştûguzarê li vê navçeya Amêdiyê ku navçeyên cuda cuda yên geştûguzarê hene bi her çar werzên xwe ve kak Hemîd ya berniyasa Amêdî bi vê yekê ku her çar werzên xwe ve cihê hên geştyar serdanê bikin. Ev sala Bi giştî çawa bûye? Hejmar hene li ber destê we em zanin çend seredanker we hebûne? Bele, wekî dibêjin parêzgeha Duhokê û Berniyas ev geşt û gozarî. Eger Amêdiyê nebît ev geşt û gozara parêzgeha Duhokê jî nabîtin. Yani ev bûye wekî dibêjin waqiek bo xelkê me hemiye. Me çendîn cihêt geşt û gozarî hene şên bêjme te rêje wa teqrîben li def me tomar kirîbin 215 cihêt geşt û gozarî me yêt heyîn. Pêtiriyava ciha jî ew in evê werzê havîna kar dikin. Werzê zivistanê û payîzê de jî wekî dibêjin lewaziyek sistiyek dikevîte di vî kertî de ji ber sir û seqemê vê deverê ye. Ev pîlane têne danandin an plane têne danandin çi fîsteval bin çi ahengek bîtin çi fîstevalê befrê bin bo hindeye xurtkirina bizava geştyarî li devera me pêtir lê bihêtin. Û ez şên bêjime te plan me danayîne. Plan wekî dibêjin planê te stratejî me danayîne bo pênc salê bihêtin. Me yê navendî yê heyn me wekî dibêjin yê destpêkî yê heyn an yê lez me yê heyn. Ev planê te keftine cêbecêkirinê de? Pitiriya wa ez şên bêjim ev ev stratejî me û têla berî ez şên bêjime te 92 heta 93 sedê ya bi dimahî hatî. Belê li ser sinkê. Li ser sinkê belê. Ev cihê vî seval lê tête gerandin û têleka geleka mezin wekî dibêjin ya pênc stêr lê lê hête çêkirin xweşhalî ve ev cihê wê findeqê ev berî çend heyveka wekî dibêjin berê binyatî bo hatiye danandin. Di havîngeha Sîlavê de parkeka seyaraya rawestandinê wekî dibêjin em gelek mihtacî wê wê parkê bûne di Sîlavê de çimku hemî gava xendiqandineka hatinûçûnê li Sîlavê hebû. Ew jî dê parkeka sê tabaqî digel otelekê li ser de ew jî wekî dibêjin digel telefrîka Sersinkê ez şên bêjime te di qonaxê dimahiyê de ne îdariyatê wê ez şên bêjime Qonaxê dîmahiyê ku taze projeyê dest pê bikin meqseda te. Taze proje dest pê wê jî dê hinde îdariyatê wekî dibêjin yê biçîkê dimayn ku ew jî ev ev hene wekî dibêjin projeyê stratejî ku ku dever pê vehewiyê te ve. Bo vê deverê ku her yekem pêla sermayê hat befir lêbarî li çiyayê Gare li wêrê dê ev telefrîke hête dirustkirin tê çaverekirin kengî bête destpêkirin? Ya destpêkirina rûtîniyatê wekî ne rûtîniyat yanî karê Karê îdarî. îdarî îdariyê may eşên bêjme te 94 95 sadê ew jî bi Eger ev dimanda sala bête hatin. destpêkirin demek bû diyarkiriye ka dikengî xilas bît. Ew wek ser kompanyê demînîtin bêguman her kompanyeka an her şerîkeka we berhînanê bîtin yan jî ya muqawelata bîtin mudekê mehdûtî kiriye hey ku ev proje bi dimahî bihêtin. Belê ev e bû geştûguzara werzê payîz û zivistan wekî te gotî sistiyek giştî pê ve ya hebûye. Çi projeyê dî û planê dî bû geştûguzara vê werzê hîn ku heye? Ev plandina ye wekî çalakî bihê berdewam bihêne encamdan. Fîstîvala Berwariyê ya Sêva wekî dibêjin deng vedaneka geleka mezin li seranserî Kurdistanê çêbibû. Geleka can û ya hêz bû. Ev e fîstîvala Tehînê ye. Em niyetê ne wekî dibêjin belkey fîstîvaleka befrê jî bihête encamdan. Ev sal e? Ev sal e. Wekî dibêjin çi biryar ser nehatîne dan bes karê ser tête kirin. Kodê çi şêwe bîtin dê çi rêkar hebin. Em bişên kodê şên birêve bibeyn ne şên birêve bibeyn. Kî de bî cihek destnîşan e? Cih du sê cihekê tên kodê çawa wekî dibêjin biryar ser hête dan. Heta nuka wekî dibêjin dan û standin ser têne kirin kodê çawa bîtin. Wekî em pitiriya me em şên me gelek cûrê geşt û guzarê heye. Tef'îlkirina va cûrê geşt û guzarê me geşt û guzara me ya havînê wekî dibêjin geşt û guzareka terfîhî ye. Pêtir xelkek seradana cihê sirûştî biketin, avê biketin, cihê aheng ava tişta biketin. Me geşt û guzara ayînî li vê dirke heye. Me geşt û guzara dîrokî wek bêjin şînwarî me heye. Li ser berê qeza Amediyê şeş cihê şînwarî yê kevin me hene li vê dirke. Evel dank me da ciwantirîn cih qubehan heye. Qubehan tiştek bû tête kirin. Qubehan ya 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 twilîtin yanî ya nefesa dawiyê de. Ya planê da ku cihek ya stoyê xwe vegirtî bihêtin ew ê jî wekî dibêjin nîjen keneve. Vêca çi wekî zanîngehekê lêkin yan jî wekî muzexanekê bîtin. Her tiştekî bes ew jî karê bûyê hatiye kirin dergehê Amediyê nêzîke bi dimahî bihêtin ev ê çêkirî. Ev cûre 20 sevala gelek baş in. Ev nûke tef'île du kert em mişarikin vê 20 sevalê de. Kertê geşt û guzariye, kertê geşt û kaliye wekî dibêjin berhemêt me yê xwemalî ne. Me ayînî me Şêx Bahdînê hey, me Şêx İslamê hey, me çend dêrê Kristiyana me yê heyn ev ê wekî dibêjin dîrokî me hene li vê dirke. Me yê tendirustiya hey me çend konî li vê dirke hene av, ava zerkê ye, kaniya zerkê ye, kaniya ta ye, kaniya kibrîtê ye, eva hesosê ye. Eva kaniya serdankar hene? Hemî hemî li devero me her êk car li xirabîne kaniya kibrîta ye hey. Bamernê kaniya ta ya hey. Li bin bêbadê de kaniya zerkê ya hey. Yani ev hem şên ji bilî vê va kaniya heniya jî oksijin yan jî cewê qeza Amediyê nefsî pitiriya ev êşêt nefsî heyn gelek xorê jî dilê te vedbîte ve. Dil tête vekirin. Tête vekirin bi van dîmenên sirûştiyê ciwan jî lê li vê navçeyê pirsgirêkek heye bi salan e Kak Hemîd ya şerê PKK û Tirkiye ser sinûr berdewam deng dihête bihîstin. Ev ê çi bandor li ser van kar û plan û projeyê we kiriye li Amediyê? Heta nûke çi wekî dibêjin kortêkirin nehatiye kirin ser. Kortêkirina mezin li defme egerê şerê PKK li devera me dîtin. Em heke bi zivrîne salê nota da. Piştî serheldana pîroz û hilbijartinê nota duyê û damezrandina parlemanê me wez'ê me du wekî dibêjin hesar li ser Kurdistanê bûne. Êka wekî dibêjin neteweyên yekgirtî li ser Iraqê bi giştî bûye ya Iraqê li ser Kurdistanê bûye. Piştî biryara 986 goz beramberî xwarin îhtîmale wekî dibêjin gelek deverêt me rêkxirawêt nîvdewletî hatin kort kirin li vê dirke. Her cihekî wekî dibêjin korê xwe encam dan. Berê egerê şerê PKK devera me wekî dibêjin bêbeher bû ji gelek ji van projeyê yê xizmetguzariye. Piştî siqota em şên bêjin ya Iraqê 2003 û 2005 ya întîxabata û destnîşankirina budcey bo Kurdistanê. Ev cihêt me yê dîtir yê Kurdistanê eger kertê geşt û guzarî pêşê xizbît. Me li qeza Amêdiyê şinî dest bi xizmetguzariya hate kirin. Şêwekê dirist çimku bo me ketê av, kehreb, terbiye, tenduristî eve giringtir in. Şara xizmetguzarî eve gelek muhimtir bûn ji ketê geştûguzarî. Belê gelek gelek spas kake Hemîd Mihemed Rêveberê Geştûguzara Amêdiyê spas bo amadebûna we li vir festîvala Tehînê li Amêdiyê berdewam dike heta Mexrebê jî yê ku dixwazî dikarî seredan biketin li ser rêya berî bigehiye Sîlavê ye berdewam dike.